بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاوت خودا مەزن و دلۆڤان سەرهەوە بن و ئەف دەمە و هەمی دەمێت هەوا پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەڤرۆژی خودێ تەعالا دەرفەت دامام کل خەلەکەکانویش بەرنامێ هەڤاڵن پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەم دگەل هەوێن ڕێزدار دابین. ئەڤرۆژی پێکڤە کە خودێ تەعالا حەسکەتن دێتگەل سەحابیەکێ خۆشتڤیە پێغەمبەری بین عەلەیهی سەڵات وەسەلام، دێتگەل هەڤاڵەکێ ڕێزدار بینش هەڤاڵت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام، دێتگەل شەبابەکی بین، دێتگەل جحێلەکی بین. شوان جحێلان ئەوێت کو ئیسلامێ پڕاستی دێ بۆ مە دیار بیتن کو ئیهتیمام گەنج و جحێلادایە. وانەڤە سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەڤە چەندە بەحث کەین، هەمی هەر گەنجن، هەمی هەر جحێلن، ماشەڵا هەمی هەر ئەون یەت کو پڕاستی یعنی خۆگۆری ئیسلامت کەن و هەمی هەر ئەون پڕاستی حەش خودێ و پێغەمبەرات کەن عەلەیهی سەڵات وەسەلام. قدوە جحێلت مام ئەف جحێلە ئەف هەڤاڵت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەڤرۆکە خودێ تەعالا حەسکەتن شوان جحێلامە جحێلێک بۆ هەوێ هەلبژارتی، دێ بەحسێ ژیانا وی کەین، دێ بەحسێ مەواقفێت وی کەین، دێ بەحسێ یعنی وان دروس و عیبەراکەن ئەوێت کو ژیانا ویدا هەرش مەواقفێت وی یەت زێڕین و یەت گرنگ و جوان بگرە، شب وەکیت بێژن جیهاداوی بگرە، ش خۆگۆریکردناوی بگرە، ش قیام اللەیلاوی بگرە، ش قورئان خوێندناوی بگرە، ش زوهداوی بگرە، یعنی ش خودێ ترسیناوی ئەو وەکیت بێژن دگەل فەقیرا کا چاوێ باش بووە مواقفێت وی گەلەکەن. ئەو سەحابی ئەڤرۆکە خودێ تەعالا حەسکەتن ئەم دێ بەحسێ وی کەین تو بێژی کی بیتن ئەف سەحابیە ئەکە خودێ تەعالا حەسکەت دێ بەحسێ وی کەین عەبدوڵڵا بن عومەرە. عەبدوڵڵا بن عومەر کوڕێ ئیمام عومەر خودێ تەعالا ژە ڕازی بیتن. عەبدوڵڵا بن عومەر بن الخەتاب ئەو سەحابیە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەوێ کو دایکاوی ناڤەوێ زەینەب بنت مەضعونە. خودێ تەعالا وسا حەز کرد کو عەبدوڵڵا کوڕێ ئیمام عومەر خودێ تەعالا ژە ڕازی بیتن 4 ساڵە پشتی پێغەمبەرینیا پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام پشتی کو پێغەمبەری داخوازا پێغەمبەرینیەت کرد و بوویە پێغەمبەر 4 ساڵە کو دبێژن بعد البعثە ژدایک بووی. بەلێ پا هێشتا بابێوی بابێ عەبدوڵڵای کو ئیمام عومەرە هێشتا سەر کوفرێ بوو، هێشتا بسڵمان نەبوو بوو، هێشتا بابەی بسڵمان نەبووە و 4 ساڵە پشتی پێغەمبەرینیا پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام عەبدوڵڵا بن عومەر تێتە سەر دنیایە. هێشتا عەبدوڵڵا یە شیرەخۆرە یە بچیکە خودێ تەعالا هیدایەتە بابێ ویدا ئیمام عومەر خودێ تەعالا ژە ڕازی بیتن کو بسڵمان بوو هاتە ناف ئیسلامێدا. پشتی هەنگێ عەبدوڵڵا بن عومەر خودێ تەعالا ژە ڕازی بیتن پشتی بابێوی هیجرەت کری بۆ مەدینێ و ماڵ و عەیالێوە وەکیت بێژن دایک و بابێت وی هیجرەتێت کەن دێنە مەدینێ المەدینێ. عەبدوڵڵا بن عومەر خودێ تەعالا ژە ڕازی بیتن عەلاقاتێت وی دگەل ئیسلامێ و دگەل پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام هێدی هێدی دەست پێت کەن و هێشتا ژێوی 10 ساڵی، یعنی هێشتا ژێ 10 ساڵیەدا عەبدوڵڵا بن عومەر پەیوەندیەت وی چێت بن دگەل پێغەمبەری و سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. پشتی هیجرەتێ ئەوی دەست پێ کرد شکانیا ئیسلامێ ئاڤ خار و دەست خارنێ کرد اش تعالیمێت ئیسلامێ بۆ خۆ وەکیت بێژن ئیستیفادە لێت کرد. بەلێ پاڤێ جارێ ئاوایەکە ئێکسەر پڕاستە و خۆ وەکیت بێژن اش صح اش پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام تعالیم وەرگرتن، الدەفی تعالیم وەرگرتن، الدەفی اتخاند المجلسە پێغەمبەری بۆ عەلەیهی سەڵات وەسەلام وصاد گەل پێغەمبەری بۆ عەلەیهی سەڵات وەسەلام خوتت گوت عەبدوڵڵا ئەڤە سیبەرە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام، یعنی چاوا سیبەرش مرۆڤی ناڤە بیتن عەبدوڵڵا ژی وسا بوود گەل پێغەمبەری بەردەوام المەجالسێت وی بوو، بەردەوام المەجالسێت پێغەمبەری بۆ عەلەیهی سەڵات وەسەلام بۆ خۆ مفاش پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام وەرگرت. عەبدوڵڵا بن عومەر دبێژنێ کونیاوی. Ebû Ebdurrehman e. Dibêjine Ebû Ebû Ebdurrehman. Ebdullah bin Umer li Bedrê pişikdarî nekir. Li Xezwa Bedrê pişikdar nebû çunkî hêşta wê biçîk bû. Çunkî jiyê wî hêşta yê biçîk bû. Yanî Pêxemberî aleyhî selatu weselam qebîl nekir. Çawa li xelekê di borî de me behsê Hebîbî dikir. Çawa me me behsê ew ew sehabiyê dîtir yê di genc kir ku hêşta jiyê wan e yê biçîk û Pêxemberî aleyhî selatu weselam qebîl nekir ku biçine şerî. Çunkî Biçîk in, Îslam wana diparêztin, heta piçekê mezin dibin, qurmê darê wana dê mezin bît û stîr bin, wî wextî dê ên dîfaê ji Îslamê û vî dînî dikin. Belê pa el xezwa Xendeqê li wêrê mezin dibîtin. Wêrê wextê dema ku mezin dibîtin li wêrê pişikdariyê diketin gel Pêxemberî aleyhî selatu weselam û jiyê wî 15 salî û piştî hingê mewqif nema ku digel Pêxemberî aleyhî selatu weselam pişikdar nebî û pişikdarî di bey'etu Ridwan jî da kir. Ew bey'eya Ewa ku sehabiyet Pêxemberî aleyhî selatu weselam hemiya destê xwe kire destê Pêxemberî de aleyhî selatu weselam ser mirinê. Got ku em guhdariya te bikin li ser mirinê, li ser hindê yanî wana mubayaa Pêxemberî kirin ku kes nezivrîtin û heta hemî pêxemet dînê Xwedê Teala de êne şehîd kirin hemiya destê xwe kire destê Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Eke ji wan cihêla ku jiyê wî hêşta 15 salî ye, ku hêşta destpêka jiyanê ye, ku hêşta xwezî ku hêvî gelek in. Ma ne cehêlet me wextê şnîka umrê we 15 salî bîtin. Yani wextê behsê mirinê û wextê va behsa li def bike yani gelek ew diye. Bes eve sahabiyet pêxemberî ne aleyhi salatu vesselam. Xoşiyê dinya li def wana çinîne madem axiret heye, madem qiyamet heye, madem paşa rojeka geştir heye. Pêxemet İslamê hemî tişt. Wekî dibêjin dilê wana muteelliq bûm tiştekê dîtir, tiştekê bihatir ku gelek bihatir bû ji xizînê dinyayê, ji xoşiyê dinyayê. Ew jî razîbûna pêxemberî û razîbûna Xwedê Teala û dînê Îslamê û pêxemet vî dînî ye. Îden Ebdullah bin Umer li vî bey'eyê de pişikdarî kir û piştî hingê Ebdullah bin Umer bi rastî feqîh bû, zana bû. Me gotî wekî sîbera pêxemberî bû aleyhî selatu weselam, berdewam digel pêxemberî bû aleyhî selatu weselam. Mirovek bû bi rastî yanî heke mirov gel wî rîn ji ba xwarê. Jiyana wî yanî mirovekê kerîm bû, mirovekê rêzdar bû. Muamela wî gelek muameleyeka xweş bû. Dilekê yanî yê yê paqiş li defî hebû. Dilek bi rastî mirovî hez kir ku digel wî da bîtin. Û ewî xarin nedixar yanî heke mirovî seh kiriba xarina wî an an wext wekî wekî dibêjin dema ku wextê xarinê hatibaya îlla te dît ser sifreya wî îlla mirovêt feqîr li ser bûn. Yanî mirovêt feqîr mustehîl e rojek ji rojan nebû heker gel wî de xarin nexaribaya. Mirovek bû hez kir berdewam feqîr digel wî de bin û digel wî de xarinê bixwin. Ebdullah bin Umer rastê wisa bû wekî me gotî Ebdullah bin Umer eve bû hez kir daîmen feqîr digel de bin. Belê pa çunkî ji ber hindê wisa bû çunkî berdewam Ebdullah bin Umer çav li pêxemberî dikir aleyhî selatu weselam. Êkiş reftarêt Ebdullah bin Umerî eve ne. Wekî behs jê dikin û wekî vedigêrin. Dê dê nûke behs kein kanê çawa Ayşe bo me vedigerîtin. Ebdullah bin Umer dibêjîtin heker Pêxemberî aleyhî selatu weselam reftarek kiribaya, reftarek. Ew reftar heker sunet jî nebaya, yanî bo bo sunet jî nebaya, her ma îtiyadî baya, îlla Ebdullah bin Umer muhawelet kir ku wekî Pêxemberî biket aleyhî selatu weselam. Seh kenê dibêjtin rojekê ji roja Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Dibêjtin nivêj el cihekî kir. Heta dibêjtin el Mekkehê da rojekê hêştira Pêxemberî aleyhî selatu weselam du cara li cihekî zivrî. Yanî bê sebeb ha hêştir hêştira Pêxemberî li wêrê li cihekî bêjî du careka wisa zivrî du du dewre dan û pêxem bêjî berî Pêxember aleyhî selatu weselam bête xar. Bêjî piştî hingê Pêxember hate xar û îna li wêrê Pêxemberî aleyhî selatu weselam du rikaetê nivêjê kirin. Yanî ev reftare îhtîmal e yanî vê hiştirê bê sebeb ho kirbîte. Bêjî çavê Ebdullahî lê bû. Bêjî piştî hingê wextî heta Pêxemberî aleyhî selatu weselam wefat jî kirî. Bêjî Ebdullah bin Umer wextê geşba wî cihî daêtin wekî hiştira Pêxemberî aleyhî selatu weselam hiştirê daînî tin, hiştira xwe da du cara du ferra lê detin, piştî hingê daête xarê û danivêjê li wî cihî ketin. Yanî dibêjî tin mustehîl e Pêxemberî çi kiriba ewî Mî wekî dibêjin lanet da iş reftarêt pêxemberî aleyhî selatu weselam. Heta yani eve Ummul Mu'minin Aişe Xude Teala ji razî bîtin bêjtin ma kana ehedun yetbe'u athara nebî fi menazilihi kema kana yetbe'uhu İbn Umar. Bêjî kes wekî İbn Umerî nebû ku yani dîf Efera pêxemberî bikevîtin aleyhî selatu weselam. Yanî pêxemberî çi kirbîtin ew we biketin. Bêjtin heta inne nebiyye nezele tehte şeceretin fekane İbn Umer radiyallahu anhu yeteahedu tilke şecere. Pêxember aleyhi salatu vesselam kel bin darekê rojekê ji rojan rînî ji bite xarê hat bîtin çû bîtin rînî ji bite xarê bin wê darê bêştin da çi diketin feyasubbu fî aslîha l-ma'a likey la teybis bêştin da da avê înîtin da kete bin wê darê da ew dar hişik nebîtin çunkî bo çunkî pêxember aleyhi salatu vesselam yê li bin wê darê rînî ji tê xarê bi rastî heş pêxemberî dikir aleyhi salatu vesselam bi rastî mihawele dikir ku sunneta pêxemberî aleyhi salatu vesselam tetbîq ketin. Sehabiyet pêxemberî ne aleyhi salatu vesselam. Qudwê wana pêxember e. Rêbaza pêxemberî aleyhi salatu vesselam bi rastî ya girtiye ber. Bi rastî dibêjin em heş pêxemberî dikin. Ne bes bi devî we bêjin û bi kiryar we nekin. Ne. Hemî hemî reftaret wana, hemî yanî kiryaret wana heşê kirina pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Ef'alet wana hemî ew in ew ê ku pêxember aleyhi salatu vesselam hecê diketin. Hemî ew in ew ê ku pêxemberî kirîn. Îzen pêxemberî çi kiriye ew dê we ketin û çav li pêxemberî diketin aleyhi salatu vesselam. Ewel xezwe ewa ku Ebdullah bin Umer pişikdarî têda kirî wekî wekî me gotî li cîhada Ebdullah bin Umer Xwedê Teala jê razî bîtin me got xezwa Xendeqê bû. El xezwet el Xendeq ewel car bû hêşta jiyeyî 15 salî bûn pişikdarî têda kirî. Roja Uhudê yê biçîk bû neşiya pişikdariyê têda biketin bes piştî hengê hemî meşahida pişikdarî têda kir. Piştî Pêxemberî aleyhî selatû wesselam Wekî dibêjin li ehdê xulefa de hate Iraqê. Şerê Qadisiyê pişikdarî kir û her wisa beramberî Fursê wekî dibêjin li Medaînê û Yermûkê û her wisa li Îfrîqiye. Îfrîqiye du cara li wêrê pişikdariya cîhadê kirî. Îbnû Umer Xwedê Teala jê razî bîtin ji layê kelexî û cismî ve mirovek bû, mirovekê bi kelex bû, yê bi xwe ve bû, wekî dibêjin yê bilind bû û mirovekê teqrîben yê rengê wî germî bû û heta dibêjtin înnema caetna el-udme min qibelî exwalî dibêjtin ev rengê min û ew ê diyê min dibêjtin teqrîben ji layê xalet min ve yanî ez bi xalet xwe yê ve çûm rengê min piçekê bi wan ve çûm bi kelex meziniyê ve wekî wana bûye teban. Ebdullah bin Umer Xwedê Teala jê razî bîtin heker em bên behsê Wekî dibêjin taetê wî bikin, îbadetê wî bikin, qiyamul leylê wî bikin. Dibêjitin İbn Umer Xwedê Teala ji razî bîtin bi xwe bo me vedigerîtin. Xewnekê dibînîtin şevekê şeva serdemê Pêxemberî aleyhî selatu vesselam. Dibêjitin destekê wî dibêjitin parçekê îstebreqê di destê min dabû. Dibêjitin وكأنني لا أريد مكانا من الجنة إلا طارت بي إليه دبێژتن هەر جایەک من ڤیا با البەحەشتە ئیلا دا من بەتە وێرێ ئەف ئەف تشتە حتى دبێژتن ورأيت كأن اثنين أتياني وأراد أن يذهبا بي إلى النار بێژ دوو مرۆڤ هاتن دا من بەن بۆ ئاگری بەس بێژتن فإذا هي مطوية كطي البئر مدیت ئاگر یعنی هەمی هاتیە پێچان وەرپێچان جا ئەف چیرۆکە بێژن ئەو خەونە ئیبن عومەر ڤەدگێریتن خەونەکە دیر و درێژە ڤەدگێریت ئەف خەونە وسادی بێشتن پشتێنگە وەختی ئەس چوومە من ئاگر دیتی گوتی مگوتی اعوذ بالله من النار اعوذ بالله من النار پشتێنگێت بێشتن مەلائیکەتەک مەدیت گوتی ئەف ئەف قسەتە ئەف ئەنکو ئەف خەونە پشتێنگێ عەبدوڵڵا بن عومەر بۆ خوشکە خۆ حەفسایە ڤەدگێرتن کو حەفسە ژنکا پێغەمبەری بۆ عەلەیهی سەڵات وەسەلام وەختێ بۆ ڤەگێڕای و ئەویژی بۆ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام حەفساژی بۆ پێغەمبەری ڤەگێڕای ئینا پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام گوتی نعم الرجل عەبدوڵڵا باشترین زەڵام عەبدوڵڵا بن عومەرە و گوتێ لو كان يصلي من الليل فيكثر ئەکەر ئەو شەوێ شەv نوێژەت شەڤێت کەتن و قیام اللەیلێت کەتن وتی بلا زێدەتر بکەتن طبعا عەبدوڵڵا بن عومەر ئەڤە دەلالەت بوو سەر هەندێک و گەلەک قیام اللەیل کرد گەلەک عیبادەت خود تعالی کرد نوێژت کرن وجا گوتی بلا هێشتا زێدەتر کرد بشت ومن ومنذ ذلك اليوم إلى أن لقي ربه لم يدع قيام الليل في حله أو ترحاله بشتن وێ شەڤێ وەرە عەبدوڵڵا بن عومەر حەتا مرژی و چۆ بەر دلۆڤانیا خودێ تەعالا بێشتن چل سەفەرێ بایە و چل ماڵێ بایە شەڤەکێ شەڤان یەعنی قیام اللەیلا وی نەچوو ئیلا ئەوی بەردەوام قیام اللەیل نوێژە شەڤێت کرن. عەبدوڵڵا بن عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن تەقوایە وی و عیلمێ وی یەعنی هەکەر ئەم بەحس ژێ بکەین بتنێ بخەلەکێکێ بدی مایک نایەتن بەس ئەڤە بەسە کو ئەم بەحسێ وی بکەین بێژین کو عەبدوڵڵا بن عومەر وەکی بابێ خۆ بوو. بابێ وی ئیمام عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت کو چەند خەلەکا مە بەحسێ وی کرد بێژتن چاڤێت وی. Rondik wekî baranê pê de dihatine xar. Dema ku guh li wan ayetêt yêt înzarê baye wêt ku Quranê me tirsînin. Dema ku guh lê baye Îmamê Ebdullah bin Umer dema ku guh li wan ayeta baye dakete girî. Rojekê ji rojan nav hevalet xwe da rîn ji bo xarê dema ku guh li vê ayeta Quranê bû ku Xwedê Teala dibêjîtin Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm Weylun lilmutaffifîn ellezîne îze iktalû alennâsi yestewfûn. Ve îzâ kâlûhum ew wezenûhum yuxsirûn. Elâ yezunnu ulaîke ennehum meb'ûthûn liyewmin azîm yewme yekûmun nâsu lirabbil âlemîn. Weyl anku ezab û nexweşî bo wan renge mirovan bo mutaffifînan. Mutaffifîn kî ne? Ew Quran dibêjin ellezîne îzâ iktalû alennâsi yestewfûn. Ew ê ku bo xelkî dikêşin li kêşan û pîvanê de wextê bo xelkî dikêşin. Dê wext sivik bo xelkî kêşin. Wextê bo xwe dikêşin û dikirin, dê bo xwe giran kirin û bo xwe giran kêşin. Vêca Xwedê Xwedê Teala dibêjtin weyl û helaket bo vana bîtin, we îza kalûhum ew wezenûhum yuxsirûn. Yanî wekî me gotî wextê bo xelkî dikêşin sivik dikêşin. Ela yezunnu ulaike ennehum meb'ûthûn. Erê ev e yanî ma ma nizanin rojek dê êtin dê dê beramberî Xwedê Teala dê ew êne sax kirin dê sax bine ve. Li yewmîn ezîm bi rastî rojeka mezin e bo rojeka mezin roja qiyametê beramberî Xwedê Teala dê ew êne sax kirin. Yewme yeqûmun nasu li Rabbîl alemîn ew roja ku hemî xelk dê êne komkirin û beramber Xwedê Teala dê êne rawestandin. Dema ku Ebdullah guh li vê ayetê bû û ev ayete hatiye xandin, yanî berdewam ev ayete dubare dikir, Yewme yeqûmun nasu li Rabbîl alemîn û rondikêt wî wekî baranê dihatine xarê û yanî hend yanî rondik hatine xar heta axîrê ew bi xwe kefte xar. Yanî kete xarê hendî hind kire girî. Rojekê Îbn Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin Ebdullah bin Umerî Anku zelamekî rojekê firê kire dîf Ebdullahê Xwedê Teala jê razî bîtin gotê Uktub ileyye bil ilmi kullih got bo min herçi ilme bo min binivîse gote Ebdullahê Xwedê Teala jê razî bîtin. Ebdullahê Xwedê Teala jê razî bîtin eve bo wî nivîsî gotî innel ilme kethîrun hindîke ilme gelek zor e dîmayîk nayetin çunke wî got bû emê ilmî bo min binivîse. Ewî gotê innel ilme kethîrun ilm gelek zor e bes Welakin in istata'te en telqiye Allahe xefîfe zahri min dima'in nasi. Bes heke tu bişêy wextê tu digehiye Xwedê Teala roja qiyametê bila pişta te ya sivik bîtin xîna xelkî. Yanî te xedir li xelkî nekirbîtin. Te zulm li xelkî nekirbîtin. Ev e êk. Ya duwê xemîsul betnî min emwalihim. Malê xelkê şiyar bî şiyar bî. Malê xelkî nexoy. Diziya li xelkî nekey. Wextê malê xelkî kete ber destê te, ber lepê te, wextê tu bîye mesûl, wextê emwalûddewle kete ber destê te, wextê tu bîye fermanberek, mudîrek, rêveberek li cihekî, hişyar be. Malê xelkî neçîte di zikê te de. Pêxemet eyalî malê xwe roja dîmayîkê û qebrê xwe Wekî dibêjin pêxemet eyalî têk nede û paşeroja xwe reş neke. Malê xelkî nexwe ya duê. Kaffen lîsanuke an a'radihim. Hişyar be ez zimanê xwe bikar neîne beramberî namîsa bisurmana. Ez zimanê xwe bikar neînî beramber namîsa xelkî. Ezmanî parêze. Hişyar be, axiftinê neke, bêbextiye li xelkî neke. Neçe yanî direweke axiftineka bêbextî el xelkekî bikey ku we nebîtin. Çunkî axiftin musîbet e mane, çunkî ezman musîbeta ezmanî gelek ya mezin e mane, gelek cara me ye gotî. Gelek cara me ye gotî roja qiyametê wekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjtin. Roja qiyametê ew ê ku li ser difnê têne rakêşan bo cehennemê, Ve hel yekubben nasu ala menaxirihim illa hasaidu elsinetihim. Illa sebeb ezman e ku yanî têne ezabdan, têne rakêşan bo cehennemê. Ma ker ezman mirov parêzîtin, ma ker ezman mirov li xirabiyê bikar neînîtin. Mirov dê wekî kurdewariya me dibêjîtin eker ezman pêlîtin seriyê rehet e. Vêca gotî ezmanê xwe parêze. Ezmanî gelek şol pê têne kirin. Gelek şolê di baş, belis gelek şolê di xirab jî. Wek Îmam Şafiî Xwedê Teala jê razî bîtin gotî gelek mirov hebûn di vî di van qebra de di bin vê axê bi sebebê ezmanî çûne bin axê de. Gelek bêbextî li wan hate kirin. Gelek direw bi wan hatine çêkirin û çûne bin axê ve. Hişyar be bela ezmanî ya mezin e. Paşî gotê lazîmen li emrîl cemaetî fef'el. Hişyar be. Hişyar be bi tenê nebe. Gel koma bi surmana be. Eve ya muhîm e bi rastî birayet ezîz. Xwişkêt bi surman. Eve Îbn Umer e. Dibêj te kê? Dibêjî te vî zelamî ew ê ku gotî uktub îleyye gotê uktub îleyye bil ilmî kullih. Herçî ilm e bo min binivîse. Nesîhetê exîrê ve ilm e. Gotê digel cemaetê be. Digel koma bi surmana be. Hişyar be bi tenê nebe. Çunke eke mirov bi tenê bû dê gurg xon mane. Dema ku pezek bi tenê bîtin li cihekî û li komê nebîtin dê ête xarin. Bes li vêrê lazim e em gelek yanî me hay jê hebîtin bi rastî li vêrê jî gelek cara hîle li bisurmane têne kirin. Gelek cara teşwîş dê ête çêkirin bo bisurmane. Çewala çawa çêdibîtin hizbatî li îslamê da hebîtin? Çawa çêdibîtin bisurman hizb bin? Ma hizb çi ye? Hizb cemaet e. Hizb kom e. Hizb evê ye yanî îdare ye. Hizb yanî lazim e bisurman ma ma çênabîtin şolê bisurmana jî pirêk û pêkî bin. Ip îdariya dibîtin. Yanî ma çêdibîtin eger sê sê mirov bin Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjtin heke sê mirov çûne cihekî bila êkî ji wan bîte serkêşê wan e, bila bîte emîrê wan e. Ev axiftina Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Baş e heke bo rêkekê sê mirov bin lazim e êk emîr bîtin. Pa tu çi dibêjî bo komekê wan lazim nîne mezinek hebîtin. Ma lazim nîne karûbarê wan e pirêk û pêkî bin. Ma karûbarê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam eker em seh keynê ma her wisa bûn, hovane bûn. Haşay Pêxemberî aleyhissalatu vesselam, ma karê rêk û pêk nebûn, hemî îdariyat nebûn, hemî rêkxistin nebû, ma lazim nîne bi rêkxistin û bi tenzîm bîtin. Kar bê tenzîm dê ête kirin. Çawa kar dê yanî dê ête kirin? Heke me vêtin hukmê Îslamê bizivrînin, çawa dê çê bîtin yanî her kes wela li mala xwe pal vedeyn dê şol çê bîtin? Eve gelî bira hîlekirine ji bisurmana bi rastî. Bi navê hendê wela hizbatî li Îslamê danîne, tehezub li Îslamê danîne. Ew mirov yanî an tênegehiştine li dînî an jî meremeka dîtire yanî evan evan renge axiftina bo bo misilmana bi rastî çê dikin. Lewma li vêrê Ebdullah bin Umer Xwedê Teala jê razî bîtin dersek fêrî me diketin û dibêjî te vî zelamî lazîmîl cemae. Digel koma bisurmana be. Serkeftin ew e ku mirov digel cemaeta bisurmana bîtin. Mirov nayête xwarin. Mirov heker xeletiyek jî kir Kullu benî Ademe xetta, hemî mirov dê xeletiya ken, kes nîne xeletiya neketin. Îlla Pêxember aleyhî selatu weselam masûm in. Eger ne, xeyrî pêxemberan, xeyrî pêxemberî aleyhî selatu weselam kesê dîtir yê masûm nîne, hemî dê guneha keyn, hemî dê xeletiya keyn. Bes we xeyrul xettaîne ettewwabûn û piştî hingê jî eger em digel cemaetê bîn, dê cemaet xeletiya me bo me rast keteve. Yanî mirov xeletiyet mezin naketin. Mirov tûşî xeletiyet mezin nabîtin. Mirov dê wî wextî her çi nebîtin, dema ku digel cemaetê de bîtin, dê muhawelê ketin, çavî li wan ketin, dê karêt baş ketin. Ma ne heke mirov digel hevalekê baş de bîtin, dê mirov muhawelê ketin, karêt wekî wî ketin. Bes heker hevalê xirab bû, dê wekî wî karî ketin. Lewma roja qiyametê jî Hemî heval dê bine duşminê te êkûdû. Hemî heval wê rojê dê haşay êkûdû ken. Dê hemî teberray li êkûdû ken. Dê hemî yanî xwezîka xwazin ku êkûdû nenyasîbaya. El-axillau yewmeizin ba'duhum li ba'din aduwwun illa el-muttaqin. Hemî duşminêt êk in illa mirovêt Xwedê niyas nebin. Bes ew mirovêt mutteqî ewêt ku bo Xwedê Teala êk û dû niyasî û çi meslehetêt dunyewî digel êk û dû nebûyn, bo xatira Xwedê çûyne digel êk û dû, ew in serferaz. Îca mirov lazim e digel van renge mirova bîtin dayê serferaz bîtin. Da da li dinyayê jî da wekî dibêjin serferaz bît û paşeroja wî jî ya serferaz bîtin. Li vêrê ma wê bernameyê bînerêt rêzdar bi dîmahî kat. Xeleka bête ke Xwedê Teala hez ketin dê digel Ebdullay Dê berdewam bîn û jiyana wî dê hişta dirûs û êbera dê lê fêr bîn. Heta wî demî bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.